Belê bîner û temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser komkujiya Amûdê rawestin, em ê bêhtir guftûgo bikin. Weke îro beriya 5 salan komkujiya Amûdê hate encamdan ji aliyê çekdarên PYD ve ku di encama wê komkujiyê de 6 kesên sivîl şehîd bûn, bi dehan kes jî birîndar bûn. Ji bo ku em bêhtir vê komkujiyê ya ku hat encamdan li bajarê Amûdê ji aliyê çekdarên PYD ve me bêhtir şirove bikin li gel mêvana me Esmehan Dawûd, endama nûneratiya ENKSê her wiha nûnera Şepîla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. Ez bi xêrhatina te dikim li Stûdya Arkê xanim Esmehan. Te li gel me te li kurte filmê Hurguliyên Komkujiya Amûdê te temaşe kir. Eger tiştin zêdetir li cem te hebe zêde bike li ser Hurguliyên Komkujiya Amûdê kerem bike. Belê, ji xwe Amûdê bajarê ê ku xuyanê di nav menatiqê Kurdî de ê ku dîroka yanî tarîxek wî dîrokî heye di nîdalê de û di wecihê rejîma disekiniye û di gelekî Kar û xebat kiriye çi rejîma ku hatiye heta wextê eyamê Ferensiya jî Kurdê Amûdê di wecihê Ferensiya disekinîn û heta ku Amûdê ku bombebaran kirin ji binî di gundê gundewarê dora wê hemû anî xwarê. Amûdê ji berê de ji xwe diyar e. Ji ber wilo wextê ku şoreşa Sûrî PYD di menatiqê Kurdî de ew desthilat ji destê rejîmê girt û xwest Şoreşa Sûrî di hemû menatiqê Kurdî de vemirîne, Amûdê ma berdewam. PYD dikir nedikir bi çi astengiyê xwe nikarîbû Amûdê ji xwe wek bajarê bajarê yekem ku du carî timsalê ê ku Beşar anî xwar ê bavê Beşar anî xwarê di hundirê carekê 2004 de û carekê wextê roja rehmetiyê Mişal Temo pakrewan bû. Bi tirsek mezin yanî rejîm bi xwe tirsek wê hebû ji Amûdê û PYD jî hat ser temam kir di bin daxwaza rejîmê de xwest û Amûdê bitirsîne. Bi Amûdê derdiket derdiket pêşandana ji bo şoreş ji bo dijî rejîmê her êvar û sibeha derdiketin. PYD xwest vê şoreşê bisekinîne nikarîbû pê çalakvanê wê girtin wek ana got di rapora xwe de sê çalakvanê wê girtin. Xelkê Amûdê dor bi 20 xortî ji xwe re konek vegirtin. Û ketin grava birçîbûnê. Di grava birçîbûnê tedêl xwe dikin, tedêl kesî nakin. Û her sibeh û êvayî derdiketin, mangirtinê dixwestin û ev çalakvanê wan û çikê wan berdin. Wek ana we got Welat Welat Fîto bû, Îdrîs Omer bû û Serbest Necarî bû çalakvan bûn ê hevalê partiya bûn. Lê PYD nehat hesabê wê, roja wê di bin dextê de û di bin dexta xelkê de û eşîra de Dêrsim tenê berdan. Dêrsim jî derketin pêşandana û hemû tiştê ku PYD di serê wan dikir bo anak rapora xwe tehqîqa wan û çîka wan û ew jî ketibûn greva birçîbûnê her sîk êk hatibûn girtin de ji wan re berdewam kir û wilo li me kirine wilo li me kirinin û xweşik ji wan şerh kirin û PYD çi kiriye ji serê wan ê PYD tişt nehat ser hesabê wê yanî xwest Amûdê bitirsîne xwest Amûdê bişkîne bi sîlahê giran hat ket nav pêşandana a a eştiyane û mixabin şeş xortê me ê mezin û ê sivîl û ê din bûn armanc û bi 20 bi dehan xel jî birîndar bûn û tenê wilo nesekinandin astengî ji wan çêkirin di veşartina wan de dirxistina wan ê îlacê de di riya Qamişlo û hawrdora Amûdê gişti girtin nehiştin xelk nexweşê xwe bibin birîndarê xwe bibin derman bikin xelk mecbûr bûn xwe ji sînora xistin û îtîsalat kirin heta derxistin Tirkî êk ji zehmetiyê mir ê di rê de mir ê gogil wê dekê mir nehiştin xelk miriyê xwe veşêrin nehiştin xelk wek Berzan Qernûyê no nehiştin vê mala xwe cawî wî basî hundirê wî kê xelkê em em wek miletê Amûdê wek miletê eşîr em elimînin em wextê em miriyê xwe veşêrin bi serbilindayî xelk bi dû wan kevin mixabin PYD nehişt ti hurmet û rêz ji cenazeyê şehîdê me nehişt li Amûdê ku bi çi şêweyê ê ku xweşik ê ku em elamên nîn ser wek edat û teqalîdê xwe em wan veşêrin û piştî wê jî piştî wê me bi komkujiya mezin ê ecêbî ku wan kurd bi serê me dikirin Amûdê dorpêş kirin û fereman derxistin nehiştin xwe ji malê xwe derkevin û hicûmê mala çalakvanan kirin bi bi hezara xortê Amûdê piştî wê bûyerê ê gid çolar reviyan ê çika reviyan ê gid Ewropa derketin ê Tirkiyê derketin Amûdê ji hev xistin çalakvan Amûdê nehiştin xort Amûdê nehiştin cihê mixabiniyê ye û tevlî piştî heta niha heta 5 sala em dibînin PYD nereko lîborîn xwestiye û tevlî diyar e yanî marûf e ne ne komkujiyek veşartî ye. Wan bi destê xwe bi sîlah hatî wan kuştî li ber çavê xelkê. Heta êk yek bi yek di derb bera wan dayî zanin bê kî nin, xelk zanin bê kî nin û heta niha ne lîborîn ji xwedê şehîdar xwestine, ne daxwaza lîborînê tiştek nekirine, hîn heta niha azad in tew ke eno tişt nekin, tew tevlî wilo hîn berdewam in di xerabiyê xwe de û girtina xwe de û di zehmetiyê xwe de û tiştê serê xelkê dikin. Baş xanim Esmahan yanî helbet nameyek PYD hebû ji pêkanîna vê komkujiyê. Roja Pêncşema Reş ew komkujî hat pêkanîn. Çi dixwest PYD bigihîne welatiyên Amûdê? Belê, wek me got. Nameya wan çi bû? Belê, nameya wan ino divê hûn wek ev bajarê din sekinî divê hûn jî ew wek dibên ino Amûdê marûf divê serê wan eşk ino ber da yanî ser daxwaza xwe danakevin, xwest wan bitirsînin, xwest wan bişkînin, divê tiştê em bêjin hûn wek me bikin, divê di bin siya me de bin, divê daxwazê me hûn bi cî bînin, divê hûn şoreşê bisekinînin, divê kurdîtî nemînê, divê qediya kurdî têk here, divê hûn tiştekî kurdî bi we ve tune bi û em zanin PYD ne jî Rodûloyî hîn wextê teban PYD pkk yî. Ji roja roj, ji roja ev pkk hatî damezandin tişkî kurdî tê tune yî, tiştek a bi qenser û qesî ji qediya kurdî re nekirî. 30-40 salî li Kurd li Kurdistana Tirkî kar û nîdal û bi hezaran şehîd danîn, bi hustekê erd ji ji erdê Kurdistana Tirkî nestendin, piçkek mafê kurdî nestendin û hatine ana îro rol hundirê Sûrî jî ro dikin. Daxwaza wan diyar e, dixwazin qediya kurdî têkere, dixwazin kes nebe xwedî meşrûê netewî. Daxwaza wan û bi qeraratê wan heme ev in, dixwazin miletê Kurd pîs bikin heşî hezre wan îhane bikin. Yanî li gorî nerîna te ev name ev biryar biryara rejîmê bû yan jî biryara PYD'ê bi xwe bû ji ber ku gelek dengên hene dibêjin biryar biryara rejîmê bû ne ya PYD'ê bû lê bi destê PYD'ê hat pêkanîn. Biryara rejîmê ji ber ji mesleha wî ku îro Kurd di hundirê me Kurdana Sistana Sûrî dawa heqê xwe nekin. Lê wek PYD hazir bû ji bera tişkî kurdî pêr tune yê. Hazir bû ku girah ji çekê rejîmê û pê miletê kurd bikuje. Çima nikarîbû encûmena kurdî têxe xidmeta xwe de? Çima nikarîbû çarekvan û kesê netewî têxe bin armanca xwe de? Ji ber ku PYD siyaseta wan nefsa siyaseta rejîmê yî û belkî jê xerabtir û jê pîstir ê. Ji ber daxwazê wan û metalibê wan berjewendiyê wan li hevdû rast tên. Ji ber wilo bi destê yanî hişt wek îhanakê him li kurda li kurda jî bike û bi de kurd bi destê kurda Wan înha bikin û tedêl wan bikin û wan bikujin. Baş e xanim Esmahan we tu car pêşbînî dikir ku komkujiyek wisa li bajarê Amûdê bi taybetî rû bide li ser destê çekdarên PYD'ê ku birayên xwe yî Kurd bikujin bi vî rengî? Tişkî tişkî dûrî PYD'ê tune ye. Komkujî li piştî vê jî û berî wê jî û wextêk rehmetiyê Miş'el jî wextêk wilo bû ma diyar e bê kî wilo dike û bê bê çima wilo dike. Tiştê PYD'ê em tişkî dûrî wê nabînin. Kare komkujiya bike, kare xelkê bikuje, kare xelkê îhane bike, kare ma va em dibînin bi dehan serkirdan dikin, serkird cihê wan divê divê cihê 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 muhterem be, cihê cehda siyasî bike, kare bin kar û nîdala xwe bikin. Em nerin xelkê bi bêcema derdixin, xelkê bi şihata derdixin, dirin wan davên sînora û ji dervî sînora wan îhane dikin, wan pîs dikin, çi gotinê pîs hebe ji wan dikin, sixêfê xerab dikin. Cihê mixabiniyê yê ku îro ro PYD'ê li wir me dike û tevlî wilo jî Em em berdewam jî daxwaz dikin û netewiya xwe nî kurdî vegerin û li projeya xwe vegerin. Dev ji van kiryarê xwe nî pîs û çot vegerin tişkî bi berjewendiyê kurdî tê tune hemê dikeve xidmeta rejîmê û dikeve xidmeta dijminê kurda de. Baş e mamoste ev pênc sal li ser komkujiya Amûdê re derbas dibe. Yanî wek îro komkujiya bajarê Amûdê hat pêkanîn ser destê çekdarên PYD'ê. Baş piştî derbasbûna pênc salan çi guhertin li ser erdê çêbû? Guhertin xerabtir bûye. Xerab piştî pênc sala ji zehmetiyê ji xwe desthilat hemû xistine destê xwe de, ji xwe mala kurdî bêtir xera kirine. Heta jin li hundirê wê û mala wê de kirinin agir. Yek nema kare ne jina pîreka xwe bişexile, nema yek nekare bi qîza xwe bişexile, nema yek kare bi kurê xwe bişexile. Ji xwe xort hundirê Sûriyê de nehiştine, ji 18 sala heta 30 saliyê de nehiştine. Ji xwe rokê îtîraf nekirine, ino şaşî di heqê miletê kurd kirine û ev komkujî di heqê miletê kurd de kirine, ino divê bisekinînin. Mekatibê ehzaba sekinînin, jiyana siyasî rawestandine, bingeha te'lîmê li hundirê Sûrî nehiştinin. Çi tiştê xirab heyî di hundirê Sûrî dikirine ro bi ro miletê me di menatiqê kurdî de di ber xirabiyê dirê ji ber ku cihê ku PYD tê de desthilat e. PYD ro bi ro bêtir te'dê dike, bêtir zehmetiyê dike, bêtir astengiya ji xelkê re çêdike, bêtir qediya kurdî têk dibe, bêtir dixwaze xelk dûrî netewa xwe kevin. Van astengiyê mezin di heqê Xelkê dikin ji bo xelk tiştê esasî ji bîr bikin, ji bo xelk qediya xwe ji bîr bikin, ji bo bi van tiştê pîsik û rojane dakevin. Em bi rastî tevlî ku ev komkujiyê ku kirin, ev munezematê mujtema medenî îdane jî kirin wek munezematê wek Human Rights munezemak alemî ye. Lê mixabin heta niha hîn nehatine dadgeh kirin, nehatine muhasebe kirin ji ber ku îro ro ew desthilat in û rejîm piştgiriya wan dike. Ev wê kengî û çawa Ev kujer, ev tawankarên ku bi vê komkujiyê rabûnê werin sizadan. Heta ku rejîm hebe, heta ku PYD desthilat be, wê ev ev xerabiyê wan berdewam bin. Kengî ku ev rejîm çû, ew şoreşa Sûrî bi ser ket û çareserî ji hundirê Sûrî re hat damezrandin û hat hel bû, ji xwe PYD namîne û rejîm namîne. Baş, wê ji aliyê kê ve ev kesana werin dadgehkirin? Wê ji alî heta alî milet de, wê ji alî şexsa de, wê ji alî mehakima de, ê navdewletî bin, ê mehellî bin, ê çi bin, wê bên dagehkirin û wê rûyê wan ê reş xwe diyar bibe. Ji xwe berê wê rûyê wan ê reş diyar e û bi komkujiya ku bi ecêba bi serê ne Amûdê tenê li Til Xezal jî kirin û li Efrînê jî kirin, gelek komkujî kirin lê a ku gilkî zehmet û mezin di heqê Amûdê dikirin ku eşkere eşkere li ber wan sekinîn û sîlah bera wan dan û xelk kuştin. Wê bên muhakeme kirin, wê bên cezakirin. Rok di emrê PYD'ê de mabû wê bên cezakirin û bên muhakeme kirin. Belê gelek spas ji bo mêvana me Esmehan Dawûd, endama Nûneratiya ENKS'ê her wiha nûnera Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku îro mêvana min bû. Zor spas ji bo amadebûna te.